Her sal bi hezaran gerok serdana avrêja Bêgiriyê dikin. Avrêja Bêgiriyê li ser çemê Behdîmayiyê ye û ji navenda bajarê Bêgiriyê anku Muradiya Wanê 8 kîlometran dûr e. Bilindahiya avrêjê ji 18 metran pêk tê û her sal bi dîmenên xweşik geroka pêşwazî dike. Gerokê bi navê Rêwîn Salar ji bajarê Silêmaniyê hatiye herêma Wanê û ev 10 roj in li bajarên Botan û Serhedê digere û herî dawî jî serdana avrêja Bêgiriyê kiriye. Xwedê ez gelek bajar çûm, Cizîrê çûm, Nuseybîn çûm, Mêrdîn, piştî wî çûm Amed, niha ez li herêma Serhed bajara Wan im. Dixwazim gelek cihê dî bibînim. Îro em hatîn Tavgeyê Muradiye, cihekî gelek xweş e li derdora bajara Wan e û mirov li bo demsale havîn dikare bê deme xwe li vir bibûrînê, bibînê, bizanê. Gelek hênik e û mirov dikare havînê xwe li vir bûrînê, gelek xweş dibe. Herêma Serhedê ji çiyayên bilind, çem û rûbarên xweş û ji behra Wanê ya ciwan pêk tê. Her sal ji ber hewayê wê yê hînik hejmara gerok serdana vê herêmê dikin û ev jîngeha xweşik û cihên dîrokî dibînin. Ez ji Amedê têm. Bi xwe ez ji navça Amedê Licê me, cihekî bi nav û deng e. Rastî em hatin serdana Serhedê. Ji Bilîsê û vir de hetanî Wanê ez nava ez henî ewa digerim. Bi rastî wek hûn dibînin wek bihuşt e. Gelekî cihekî xweş e. Ez tevê hevalê ku dixwazin werin Serhedê, ez dixwazim gava werin Serhedê, derdorê Serhed Bilîs bigerin, werin Muradiyê û avrêja Muradiyê zî bibînin. Ji bo min dîtina welatê xwe û cihên gelek xweş ji bo min taybet bû, tehmekî taybet da û dixwazim gelê me li Başûr, li her derê Kurdên me bên welatê xwe nas bikin, bajara xwe nas bikin, bizanin welat bi çi awayiyek e, gel çawa ye, bibînin ku em li Bakurî jî gelek cihê xweş hene, gelek cihê dîrokî hene, welatê xwe nas bikin, ev armanca min e. Avrêja Bêgiriyê her wiha cihê ji dayikbûna masiyê navdar yê behra Wanê ye jî. Avrêj bi ciwaniya xwe ya bêhempa û li benda we binêrên hêja ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.